Gelek kes kelepor û stranên me yên Kurdî nas nakin û bi vî awayî bi cil û ber kelepor û stranên xwe yên Kurdî em nîşan didin, ev peyamek ji bo gelê Sûriyê ku em beşekî bingehînê Sûrî ne. Helbet, piştî biryarnameya hejmar sêzdeh em di pêşkêşkirina ahengên xwe û beşdarbûna di her festîvalekê ku tê lidarxistin de rahetir bûn û em hes dikin ku em beşek ji vê festîvalê û vî welatî ne. Gelek kes hene ku stranên Kurdî, çanda Kurdî yan jî cil û belgên Kurdî nizanin. û di van festîvalan de me wek Sûrî cil û berg, adet û kevneşopî û stranên xwe nîşan dan. îro me çar tabloyên keleporî ku nûnertiya kelepora Kurdî dikin pêşkêşkirin. Em komekek kevin li Şamê, lê di sê-çar salên dawî de em gelek pêşketin. Em her tim kelepora Kurdî ji stran, govend û her tiştî pêşkêş dikin. Mînak, govenda kevokim govendeke Kurdî ye li ser straneke keleporî ya kevin, li gel stranên din ên keleporî. Em dîlanan dîzayn dikin û me kelepora Kurdî ya Sûrî pêşkêş kir. Cudahî nîne, Kurd di her tiştî de nêzîkî hevin, tenê cudahiyên biçûk di govend û keleporê de hene, lê ew çandek e. Çalakiya hevîdîtina rojên Kurdî ji bo belakirina çanda Kurdî û ji bo ku mirov Kurdan çand, polo û tevahiya kelepora wan nas bikin, gelek baş e. Piştî biryarnameya hejmar sêzdeh êdî mirov dikarin çand û folklora Kurdî belav bikin. û dewreyên fêrkirina zimanê Kurdî hatin vekirin û ev tiştekî gelek bifêde ye, ji bo ku cîhan me nas bike.